Ev zeviya berfire ji aliyê odeyên bazirganî, pîşesazî, odeya tekstîlê û parêzgeriya Amedê ve ji bo bajarê tekstîlê ango bajarê Cilûbergan hatiye veqetandin. Li gorî vê projeyê ciyê 105 kargehên mezin ên dirûtina Cilûbergan hatine veqetandin. Rêveberên kompanya ku ev kar girtine ser milê xwe dest bi xebata bînesaziya bajarê tekstîlê kirin. Proje kapsamında toplam Li gorî projeyê 11 kilometre rê heye û me jinha ve rêya 8 kilometre qedandiye. Xebata me berdewam dike. Em ê li gorî projeyê di serî de xeta ava gemar û xeta ava baranê jî tê de xeta kanalîzasyonê çê bikin. Ev jî 23,000 metrekare ye. Projeya bajarê tekstîlê li ser 129 hektaran ango 1209 doniman tê avakirin. Piştî ku ev proje biçe serî û atölyeyên dirûtina Cilûbergan li vê qadê bêne vekirin, bajarê Amedê wê li rojhilata navîn bibe yekemîn navenda dirûtina Cilûbergan ango bajarê tekstîlê. Ji Amedê bo bi dehan welatên biyanî wê Cilûbergên ku li vê qadê bêne dirûtin bêne henardekirin. Parlamenterên AK Partiyê dibêjin wan ji bo vê projeyê 3 sal berê dest bi xebatê kirine û proje niha ber bi başiyê ve diçe. Li gorî rêveberên AK Partiyê heta niha li Amedê projeyeke ev qaz mezin nehatiye kirin. Tekstil kent 105 parsel. Bajarê tekstîlê ji 105 parçeyên erdî pêk tê. Meziniya van parçeyên erdî di navbera 5000 heya 20000 metreyên çargoşe de ye. Ji bo projeya bajarê tekstîlê ji niha de 56 kompanyan peyman îmzakirine. Ew karxaneyên xwe li Diyarbekirê vedikin. Bi qasî 305 milyon lîreyê Tirkî li bajarê tekstîlê razamendî tê kirin. Rêveberên odeya bazirganî û pîşesaziyê ku serkêşiya avakirina bajarê tekstîlê dikin jî baldikşînin ku li Tirkiyeyê rêjeya bêkariyê gihîştiye ji 13.5 û ev proje dê ji bo Amedê bibe qadeke berfire akar. Tekstilin Bajarê tekstîlê dema bi dawî bû wê ji bo bêkariyê jî bibe navendeke giring. Lewra bi hezaran kes dê li vir kar bikin, pambûyê me êdî naçe derve. Pambû dê rasterast lê bajarê me bê bûyahkirin û alavên tekstîlê jî dê ji pambûyê vê derê re bêçêkirin. Ji 56 karxaneyên mezin ku dixwazin li bajarê tekstîlê dest bi kar bikin, nêzî 20 karxane navendên wan Stenbolê ne û dixwazin navendên xwe bînin Amedê. Dema ku bajarê tekstîlê hata avakirin, dê Amed bikar be bi marqeyên xwe yên xwecihî derkeve pêş. Maşala dekak, Rûdaw, Amed.